Silav hevalet ezîz, ji Xwedê dixwazim hîn hemî di baş bin û bi selamet bin. Ev virûkê em dê behsê cûrekê Iroqa keyn. Em dibêjînê Iroq. Hindî min gulê bû me we gotiye. Ez nizanim gelek navên dî hene. Hêvî dike merg ji we navê bû me bêjî tu bikete di komêntê de û li kîş welatî yan kîş eşîretê filan navê dibêjîne. Gelek girîng e hemî navê tu wê bizanîn. Di gelekê çêkeyn ku bine bû tijî cara me ye hey goşt yê nerme du kîlo, kerevs, herwesa bacansor ku filfilê tireng û pîvaz û sîr. Kîlweka pîvaza sê çar sîrek, nêzîkî kîlweka bacansorka jî pitir tu bikeyê diriste û filfila jî du sê filfileka pavijîya di nav de hem ya dê li amîrê hera sê kem ya pisana heye. Ev feroqe dê rakeyn keyna mucemîdê. Bo nimûne tu karmend bî li mal nebî tu dê yek car xwe pê ve mijîl key dê kemiyeke mezin çêkî û bi xwe keye di nava kîskên mucemîdê de di ser nivêsî û dê ket mucemîdê de ev e piştî me hemî di navek de hel kirîn û xêw tişt çine nav de biharat û ar xirab nabin demê cemidî jî tiştek lê nahêt bê ti vî madê parêzger nîne çunku bi xwe xê jî tişte di nav de. Û di navê kelbî de zî cemede dikirît. Pîvaz jî me lê zêde kir ew me hîr kirî. Ev tiştê me hîr kirîn hemî min zêde kir. Ev amaneyê piçîk ez bikeyne di amaneke mezin de û çêkeyn. Teqrîben çar kîs ketinê û kîsê di jî min keland. Yanî bo xêzanek heta şeş neferî jî yanî ew her kîskek. Virê min piçeka gijnî jê bû zêde kir û filfila reş min bû zêde kir. Virê min piçeka paprîkayê bû zêde kir û her wesa sîra potre. Biharat dîv heza te dimînîtin ka tu kişkê zêde kî piçeka xe xê dê lê zêde keyn û dê baş hê te têkvedam destî bes têbînî heko ez bû mal kar dikem ez pitir bi destî kar dikem bê kifûf Di pîç pîçe arî bû zêde kên ewlî bê ar min têk veda da avê bide te ber xwe çunku ez avê nakemê. Û di her pîç pîçe arî kemê heta welê bi hêç qayde lê bihêtin ar di nav de û bê av çunku zerzewatî berî ez arî bikemê min têk veda. Di hemî navik de wek hevîrekî lê hêtin û ev hevîre wekî diyar di vî şêwazî em di hindeka têst kên qelînî jî û hindeka jî keyne wan naylon kîs kîsê mucemîdê. Sehkenê hevîrî wî gelekî can e yanî wisa ji destê mirovî ve nabîtî çir e. Heke ez qelînim îla mirov avê bide te ber destê xwe ne gelekî ron e jî. Ev e min kire nava van kîsan de. Çar kîs ketinê û kîsê dî ez diqelînim hindeka yanî bo me bo xwarinê dê çêkên. Kişwan xwarina gelek gelek a xweş e û hindî kevin bin xweştir lê tên ba zerzewat tama xwe dide tê sîre pîvaza biharata tama wê xweş dibî de van dike me mucemîdê de dirist e heta du sê heyva bes ez bo heyvekê çê dikim nahêlim zêdetir her carekê heke min vêt ez çêkem kîskî dê bişevên me derê heta roja dî befir berdedin li vêrê min hindek qelandin. Qelandina wî jî keyfa te dimînî ka tu çawa bi xwe diqelînî. Gelek bi sanahî destê di mirovî de çêdibin. Her piçeka avê deye ber destê di xwe û di bi xwe di nav zeytê de wisa pehenkê û qelînî. Rêkiya bi sanahî ye. Hêvî dikim hevalan kanalê min subscribe bikin her wisa vîdeoyê like bikin da ez bizanim ka vîdeo bi dilê we ye yan ne. Çi têbîniyek, çi pirsiyarek, çi kirinek, gotinek, tiştekê dilê xwe bixwazî tîn jên bo min komêntê de binivêsin. İnşallah pisyar tiştê pisyar bîtin ca bidem ekîd li accountê xwe snabî pitirî hem ya ca bidem. Çünkü gelek pisyar têne kirin komênt gelek in bi rastî şûl hindî em şûlîn û hindî ji me bihêt jî ekîd em di xizmeta de ne û ca bit hewe dideyn. Ekîd accountêt min nav YouTubeê de hene lînkêt wana hemî. Hînşên seredana hemî kanalêt min kanalê min bikin hînşên seredana Instagramê û YouTubeê û Snapê û her tiştekê dilê bixwazît. Li vêrê piştî hatine qelandin û me danayîn û digel zerzewatî û digel nîskiya xweş e û hîvî dikim vîdeoya birûke jî bi dilê bît û cihê min fay bît. Hîç bîr nekin vîdeo like bikin û kanalê subscribe bikin û bimînine bin çavdêriya Xwedê û selam.